Ez ê îro ji we re behsa vê malê bikim. Temaşevanên hêja ku hûn li pişt min dimînin. Ev xaniyê Kurdekî ji Efrînê lê niha destê hêzên Tirkiyê de ye. Hûn ê niha pirs bikin, dil bixwîn, mesele çi ye? Tiştê xerîb di vê yekê de heye yan na? Heye bêguman. Meselen ji xwe min jî dixwest tiştê xerîb di vê meselê de ji we re bêjim. Ev xaniyê kê ye? Xaniyê Henîf Axa ye. Henîf Axa xelkê gundê Hec Xelîl e. Hec Xelîl jî girêdayî nahiya Racoyê ya Efrînê. Tirkiyê dest daniye ser vê malê. Çima? Tirk îdia dikin ku yekem serokê wan Mistefa Kemal Atatürk di şerê cîhanê yê yekem de li wê malê bûye. Piştî şikestina Osmaniyan li ser destê Îngilîzan di yekê cotmeha sala 1918 de Atatürk reviyabû bajarê Helebê, ji wir çûbû Efrînê û li wê derê bi cî bûbû. Li Efrînê çûbû bûbû mîvanê axayekî Kurd bi navê Henîf Axa. Henîf Axa axayê Hec Xelîl bû. Nêzîkî mehekê Atatürk li cem Henîf Axa xwe veşartibû ji bo ku Îngilîz wî nebînin. Ev mal e. Binêrin, piştî 107 salan roja şanzdeh vê meha Cotmehê, vê meha Hezêranê hêzên Tirkiyê dest danîne ser wê mala Henîf Axa, maleke dîrokî ye û ala xwe li ser wê malê bilind kirin. Bi niha edî wê malê nûjen dikin ji bo ku bikin navendek ji bo xelk biçe serdana vî xanî bikin, vê malê bikin. Hûn dibînin ev mala Henîf Axa ye. Ku berî 107 salan Atatürk li wê derê bûye, bûbûye mîvanê wî kesî. Niha Tirkiye êdî piştî hûn dibînin ev dema çekdar di wê malê de bûn, di wî xanî de bûn û piştre jî êdî teslîmî hêzên hikûmeta Tirkiyê kiribin.